Dema we xweş be, podcasteke din me ji we re amade kiriye li gel Ciwan Haco me. Ev berdewam dikin em. Di vê di van podcastan de em gelek tiştên li ser Ciwan Haco ku hûn nizanin em di van programa de ji we re tînin hûn ê bizanibin. Îro em ê Ciwan bi xêr hatî, îro em ê behsa çi bikin Sanî? Min xwest em behsa konsertan bikin. Tu jê re hazir î? Konserta yekem tê bîra tê te li Kurd çêkir? Konserta yekem ya ku min çêkirî li Berlîn bû. Belê. Li li Newroz bû yan? Na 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 konsert bû. Cuda Eleqê wê bi Newrozê heye. Tune. Na mesela münasebet min got belkî. Na îde nabe konsert. Yani tiştê Newroza nabne konsert. Ne konsert. Konsert tişkî cuda ye. Kurd bûn yan Alman bûn? Konsert Alman bûn Kurd bûn. Konsert dîsa li niha bibêjim dîsa dubare dikim. Konsert filmekî sînemeyî zindî ye. Konsert nebûye parçek ji kultura me yî Kurdî. Hê nebûye. Yanî ez karim bêjim li Bakurê Kurdistanê Yanî destpêk dest dest pê kirina ez karim wilo bêjim gavê baş tên avêtin. Lê dîsa jî dewlet astengiya çê dike naxwaze ji ber ku konsert wexta çê dibin ew alaqa ew miletê Kurd tesîr dike. Muzîk tesîra muzîkê ecêb e. Ji loma jî têne seknandin, têne qedexekirin. Yanî rewş ne baş e, ji loma jî wexta ku rewş ne baş bê, wexta şer hebe, pevçûn hebe, helbete konsert jî de namên bandorê jî konserta jî dike. Lê konsert weke min got nebûye parçek ji kultura me yî kurdî û ji loma jî em niha li Ewropa em jiyanê dikin, ew kurdê me yê li Ewropa diçin Beşdarî konsertê tirka dibin, farisa dibin, ereba dibin yan jî ewropiya dibin. Konserta yekemîn Kurd bûn yan Alman bûn ku beşdar bûn? Kurd û Alman bûn tevê. Ez bi giştî tişta yanî rast e hingî li wê demê de jî wexta em konsert min çê dikirin destpêka heştêyê de bû. Dîsa kurda digotin digot dîsa ev dîn bûye. Ev eqlê xwe berdaya. Ev Tiştekî nû bû. Ne wextê konserta ne. Bêtir munasebet bû, Newroz bû, munasebetên din ên netewî bûn. Partiyên siyasî ke vê şevê xwe çê dikirin yanî fêm nedikirin bi rastî. Min got em fêr nebûne. Ez bi xwe jî ez tresbî ka konsert, ji ku konsert çê dibû. Me nizanîbû konsert çi ye. Rastî. Newroz bû, milet derdiketin derve, Newroz pîroz dikin. Newroz bû. Hefleyên normal bû. Lê min konsert tiştekî beşeke muhim a, gerek konsert hebin. Miletê Kurd niha dikare konserta li dar bixe. Em jî miletek in. Em karin konsertê baş çê bikin, em karin profesyonel ji her alî ve. Ciwan, demeke dirêj e te konsert pêşkêş nekirine yanî konsertên mezin çi li Kurdistanê çi jî li Ewropa sebeb çi ye ku ev demeke ciwan bêdeng e? Yanî car cara konserta dikim lê kêm bûye. Helbeta kêm divê weke gelek tişt kêm bûne. Sponsor tune ne? Na wala yanî ne mesela sponsor na wala milet amade ye werin jî te fêm kir. Yanî mesela weke çêkirina strana çima kêm bê? Ev jî konser jî qey xwe dêsanî. Kêm bin lê ez hewl didim dîsa konsertan bikin. Niha ez dixwazim li Başûrê Kurdistanê amadiya konsertan bikin. Em dixwazin li Silêmaniyê dest pê bikin. Di biharê de planê me ava û kamêzên min di kû dê ve derkevin. Dîsa tê li gel Almanan? Belê belê. Kurd wê hebin? Grûp wê Swêdî bin û wê hineke Kurdî wê bin navê çawa. Meha yanî Biharê wilo me plan kiriye hêvîdar im ku Hêvîdar im çê çê bibe. Li Kurdistanê konsert muhim in. Baş. Konsert girîng in û hunermend jî divê yanî tim tim divê xelk li bendê ye belkî tu wer zêde pê nahesî ema xelk li bendê ye ku tu tiştekî ji wan re pêşkêş bikî konsertekê pêşkêş bikî. Li Rojava difikirî? Ez gelekî difikirim, ez gelekî dixwazim jî lê ez bêjim rewşa konserta niha ne guncaw e. Yanî. Mesela Rojavayê Kurdistanê dilê min li wir e, dilê min cem welatê min e, xelkê min e. Lê ez weke vê rewşa konserta niha dil Rojavayê Kurdistanê çêbike ez baş nabînim. Weka Bakurê Kurdistanê jî ez nikarim niha konserta li wir jî ez bikim. Mixabîn. Ji te hatiye xwestin tu biçî li Bakur yan li Rojava konsertan pêşkêş bikî di van demên dawî de? Helbete tê çawa daxwazî tên her demekê daxwazî tên te fêm kir lê ez dibêjim li her du parça zehmet e ku yek yek konsertek bidî. Ê guneh in ciwan xelkê li wê derê. Na xelkê li wê derê guneh in mesela xelkê Rojava bi rastî guneh e xelkê yanî di vî warî de mebesta min ji te hez dikin dixwazin te bibînin te di nava xwe de bibînin. Ez jî dixwazim wana bibînim lê wexta ku tarê tirka li ser miletê kurd herin werin yanî ez dixwazim rewşa kurda li wir ne baş e û ew jî nesim cihê miletê kurd e. Miletê kurd bêguneh e. Miletê kurd par yanî ez parçek ji wan ew parçek ji min in em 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 lê dî ne suncê miletê kurd e. Suncê dîsa li vir de jî dewleta tirk. Kurda rehet nahêle dewleta tirk. Rojavayê Kurdistanê naxwaze kurd li wir rehet bin bigihine armanceke xwe, heqekî xwe. Te fêm kir ew xisariya demokratiyek ewa ku wê dixwazin jî Tirk naxwazin ku li wir çê bibe. Ne mesela wela filan kes in bêvan kes in, bawer ke ti kîjan partiya siyasî dibênê Rojavayê Kurdistanê Tirk, dewleta Tirk qebûl nake dîsa. Dîsa wê şerê wan nake. Naxwazin weke bê çi ku der vê bê ku Kurd li wir bigine heqî. Tu kompaniyên ciwan, tu şîrketên Kurdan hene ku weke miletên din, welatên din, mesela tu bêtir bi bi Ewropiyan re te kar kiriye ku organîzatorên konsertan bin. Na, nîn, nîne, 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 yanî bêxwedî ye. Ev jî pirsgirêkeke. Pirsgirêkeke mezin e helbeta. Pirsgirêkeke gelekî mezin e. Di vir de mesela çi ye, yanî partiyên siyasî em ê bê hinek, ne hemû, Her tişt xistine destê xwe de. Yanî mesela muzîka kurdî jî dixwest bixine bin destê xwe û bandora xwe û ya me ye û ya me. Gerek e serbest berdin muzîka kurdî. Tu neketî. Ne karê wan e ya muzîk ne karê wa ya. Tu nexistin bin kontrola xwe? Na. Karê siyasî karê wa ya, şer karê wa ya, berxwedan karê wa ya. Tu çi navî lê dikê lê bike ev karê wan e partiyê siyasî ne. Lê dej muzîkê berde, dej muzîkvana berde. Zaten tu pê ne biçûk dê ne mezin dibê. Berde bila bila serbest bê muzîka kurdî. A got tişkî wilo çêbû wê rewşa muzîka kurdî wê gelekî baştir bê. 100% wê gelekî baştir bê. Her çar parçeye baştir bê û Ewropa jî baş bê. Got îro jî 3-4 milyon Kurd îro Ewropa jiyanê dikin. Rast e. Hêvîdar im şirketê kurdî profesyonel çêbin ku ev kar bibe karê wan û Armancê ew e ku konserta kurdî çê bibe û belav bibe û bê hezkirin, bibe parçek jiyana me. Ne mesele xelk amade ye mesele konsert em behsa konsertên profesyonel dikin. Kurd amade ne pereyekî wiha baş bidin biçin li konsertan beşdarî konserta bibin li hunermendekî wek te gudarî bikin. Ne ez vê dibêjim te nebûye parçek ji kultura me. Hem siyasî yani hem aliyên siyasî hem aliyê xelkê. Yekî yekî Ewropî yan jî Tirk yan Ereb yan Faris wexta me bêjin heqê konsertê meselen 50 euro bê. Jê re hîç ne problem e. Zaten 50 euro tu çê restorantekê di kes li gel te bin zêdeyî 50 jî didin. Ciwan mijareke din jî hê Kurd meraq dikin. Holiya Afşar. Belê. Klîba te li gel Holiya Afşar. Û tu beşdarî programa Hulya Afşar jî bûyî li Tirkiyê televîzyoneke tirkî de deng da, medya tirkî li ser axivî, tirk li ser axivî. Bû bû bi rastî tiştekî gelekî xerîb û ecêb li Tirkiyê. Bûn spot yanî bûne headline. Ciwan Haco hunermendê kurd li Tirkiyê beşdarî programê bûye, tu programê de jî bi kurdî axivî. Tercûmanekî tercûmanekî ji te re anîbû. Ev çawa çêbû ev mesele? Yanî ev çawa çêbû? Ayhan, dîsa ez rême ser Ayhan, FC, menajerê min, birayê min ê hêja. Weke wê ji min pirsî tu dixwazî tu bikevî dengbêjkî Tirk ez wextê wê hatî hingî pêvajoya aştiyê bû. Dem dema Kurda bû, me digot em jî gihane heqê xwe. Me got dewleta Tirk bi rastî vê neqlê cidî ye heqê me Kurda bide me. Me nizanîbû dîsa xapandine, dîsa miletê Kurd xapênin. Dîsa em xapandin. Mixabîn, heyf, heyf. Lê lê miletê Kurd wekî heqê xwe. Belê. Di vê navberê de ez çûme Kurdistana Bakur. Li wir bûm, li Stenbolê bûm, ez digeram, nav miletê xwe de bûm, rojê xweş me bihurandin, salê xweş me bihurandin, ne rojê xweş. Me salê xweş me bihurandin. Me bi rastî em gihabûn heqê xwe. Lê dewleta Tirk ne cidî bû. Ne sûncê Kurda ye hîç. Na. Bixwazin niha dijî dikarin hel bikin. Dewleta Tirk bixwaze niha niha ev saeta ku em tê de bixwazin mesela Kurdî hel bikin dikarin niha hel bikin. Di 24 saet de dikarin hel bikin. Lê naxwazin. Ê Ayhan ji pirsî got dema wê hatiye tu dengbêjekî Tirkî naskirî tu strankê bêjî. Yanî tu Kurdî tê bêjî ew jî bila Tirkî bêjî. Min got erê wela rast e. Ê fikirî kî heye kî nîne filan bêvan nav ji min gotin. Got filan kes filan kes filan kes filan kes. Min jî min got min got Ayhan Hulya. Çima? Ê ne Hulya a rast e çima? Çima? Dûvre î dewke bi Ayhan jî pirsî çima? Ji ber ku Hulya rastî însaneke hêja ye, însaneke baş e, xizmet kiriye di meseleyê hunerî de û dûvre mesela Hulya Kurd e. Aha. Ev ji min re muhim bû. Digot ez Kurd im. Qebûl dikir yanî Kurd e. Ê helbet her deng dibêje ez Kurd im. Yanî na min kar nekir. Belê. Ma kî dikarî eslê xwe inkar Na. bike? Dibêje dibêje ez Kurd im. Ê Ayhan pêşî fêm nekir rastî. Dûv re î de fêm kir wexta ku stranê deng da û kêfa miletê Kurd jê re hat. Ez fêm kirin min dî. Helbeta stran gelekî hate guhdarkirin. Vîdeo klîpê gelekî belav bû. Tu çûyî programa wê jî. Wel derveyî programê jî hev dît? Na, min di programê wê nada ez başdar bûm. Û yanî karê bêje min sê kar min pêr kirina û dubara mesela stranê û vîdeo klîpa bû. Stran gelekî çêbûyî min vekir. Kurdan jî qebûl kirin ev tişta. Gelekî bi Yani Kurdan dilê Kurdan bû. Gelekî. Tu vîdeo klîbekê Hulya Avşar meşhûr e mesela. Hem Rast e. wek lîstikvan hem jî weke hunermend Elbet. meşhûr e. Piştre ciwan ti pêwendiyê we çêbûn? Tu peywendiyê me yî ku bi çi peywendî car cara SMS bû, telefon bû, ew tişt peywendiyê dî. Lê mesela di vê piştre jî de pêvajoya aştiyê têk çû. Wê jî gav paş da avêt ne? Min jî gav da pa, min nikarîbû îde herme Tirkî. Heta niha ez neçûme, bû ketiye sala şeşa. Her tişt bin guhê hev dû ket. Yanî Mixabîn. eger ev pêvajoya aştî berdewam kiriba, îhtîmal hebû ku projeyeke te ya din çi li gel Hulya Avşar yan jî li gel hunermendek Kî Tirk hebe? Helbete, helbete. Çawa wî konsertayekî darxê gelek car ez difikirîm digo yanî ez maleke xwe li wir ava bikim cihê bav û kala ez meselê halo difikirîm. Li Midyadê yan li Îstanbulê? Ya ne çi eleqeyê min bi Stenbolê he yanî car cara li torê difikirîm. Mîzexê Midyadê şino wilo carna Wanê difikirîm behra Wanê. Xweş hebû. Yanî rewş xweş bû, rewşeke xweş hebû, aramîk hebû, azadî hebû. Lê mixabîn hemû têk çû. Hinek dibêjin Ciwan Haco ji Hulya hez kiribû. Hulya Avşar weke hevalek ez heta niha jê hez dikim weke hevalek. Çawa însaneke baş e. Ciwan tu biçî Tirkiyê wê çi bibe yanî tu tu dibêjî ez şeş sal in neçûme Tirkiyê. Mesela me wê çi be yanî? Mesela mesela aza ne azadiyek heye li Tirkiyê. Kurd ne azad in niha li wir dil bixwîn. Kurd ne serbest in, Kurd ne azad in, Kurd têne perçiqandin. Baş. Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê. Ciwan ev jî Rewş hatiye guhertin. Bila dîsa ew demê berê Ku AK Partî û hikûmetê ew dikirin te fêm kir. Bila ew dem vegerin. Ez ê dîsa ez ê vegerime nav miletê xwe, xelkê xwe. Te fêm kir? Ez ê di xizmeta welatê xwe û xelkê xwe de bim. Lê rewş ne aram e. Rewş li Tirkî û Bakurê Kurdistanê kî ji min re bêjê bila çi bêjin, rewş ne aram e. Miletê Kurd di tirsekê de jiyanê dike. Tu bê ez Kurd im, tên destê te digirin te dixine hepsa de. Û tohmet çi ye? Tohmet terorîst. Yanî tiştê zilm e. Zilm e. Dizanim hunermendên weke te mezin ev pirs ji wan re hinekî hesas tên. Meselen eger ew pêvajo çêbibe, eger ew rehetî çêbibe, wek tiştê ku tu dibêjin ew astengî nemînin, tu dixwazî li gel kê duetekê çêbikî? Wala bawer ke niha hîç tişkî wilo serê min de nîne. Tiştê ku ez dixwazim bibê dil bixwîn, dixwazim dîsa pêvajoya aştiyê vegerê, dîsa em herine Diyarbekirê nav xelkê xwe û miletê xwe, An bûr çay û qehwa xwe vexwin te vêm kir. Li wir konsêrt çêdibin, ez vê jî bêjim. Konsêrt Na deqakê li wir konsêrt çêdibin. Konsêrtê biçûk çêdibin, konsêrtê mezin tu nikarî çêbikî. Yanî. Ka were were konsêrtek weke ya Batmanê ka çêbike. Qebûl nakin. Îmkan nîne. Yekî wek te biçe, yekî wek te biçe. Îmkan nîne. Ra konsêrt çê jî bin lê konsêrt têne qedexekirin jî dil bixwin. Gerek ez vê nazanibê. Çê dibin negotî çê nabin. Lê têne Yekî weke te dibêjim. Ez dibêjim ji bo kesekî weke te biçe dikare konsêrteke belkî ji ya Batmanê mezintir çêbike. Niha roj a beden tişkî wilo ne dikarê çê bibê û ne dewleta kurd dixwaze ku çê bibê. Dewleta Tirk. Niha Batmanê wexta ku çê bû yanî dewlet bi xwe bû gotina camêrekî got bila ciwan were were konsêrtê bidê te fêm kir. Eger sîgnalek wilo were dan yanî mesela mana wê dîsa Dîsa mana wê dixwazin ku pêvajoya aştiyê dest bike, dîsa dixwazin bi Kurdan re bikevine diyalogê. Ti sîgnal nehatine ji bo te? Ez dixwazim vê dixwazim. Yanî mebesta min ne wela ez herim konserta bidim nedim. Mebesta min ew e jî weke her Kurdek ez dixwazim ev milet îde di aramiyê de bijî, bi nasnama xwe bijî, kurdayetiya xwe bijî, bê tirs bijî. Niha ti sîgnalên bi vî awayî hîç ji aliyekî ve ji bo te nehatine ji Tirkiyê? Na, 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 rewş ne baş e. Yanî werin jî tu nayê, tu naçî. Yanî tu dibêjî di vê rewşê de, di vê rewşa niha de weke ku tu dibînî, eger ji te re daxwazek were jî, dawetiyek were jî, tu naçî konsertê pêşkêş nakî. Eger ji te re asankarî, rehetî jî çêbibe. Ev weke protestekê dikim vir de. Ez naxwazim ku di vê rewşa ku ev zilm û tehdaiya miletê me Kurd lê dibê, Ez herim ez konserta li dar bixim. Lê ne mana wê na ku ez dibêjim wela ev ê ku konserta çê dikin bila hemû çê bikin konserta. Ji kî tê bila konsertê xwe zêdetir bikê. Konsert muhim in. Konsert vê çê bin. Miletê Kurd eleqedareke baş nîşan didê. Gereke konsertê Kurdî çê bin. Ê me rewşa me belkî hinekî cuda bê. Ez ez îro miletê Kurd ez nikarim Ji bandora miletê Kurd derkevim, miletê Kurd çi bixwazê ez ez ê di xizmeta miletê xwe de bim. Ez dibê niha miletê min bi xwe naxwaze ku ez werima Bakurê Kurdistanê. Belê. Ciwan, me belê me behsa Başûr, behsa Rojava û Bakur kir. Me behsa Rojhilat nekir. Tu çûye Rojhilatê Kurdistanê? Mixabîn neçûm. Tu neçûye? Na. Ez gelkî dixwazim bi rastî ez herim. Gelkî dixwazim herim Mahabad bibînim, Sine bibînim. Ormiye bibînim, parçekî muhim e ji axa me, ji Kurdistana me. Qehremanê me li wir in, însanê hêja li wir in, hunermendê hêja, nivîskarê hêja, bi rastî xizmeteke baş kirine ji bo çand û çanda kurdî û kultura kurdî. Rojhilatê Kurdistanê xizmeteke ecêb berçav kirine. Xewneke min e bi rastî ku li wir jî ez herim wî parçeyê Kurdistanê yê şêrîn rojekê ez karibim bibînim. Hêvîdar im. Lê mixabîn rewş li wir jî ne baş e. Miletê Kurd li wir jî tê perçiqandin. Yanî miletê Kurd teedel lê dibe, zilm lê dibe ji dewleta Îranê. Yanî ev na rastiyek e. Rast e tişt nihena weke bê, tişt nihena weke bê serbest e. Em ê bêjin Kurdistan navê serbest e û zimanê kurdî îla heta derecekê radeyekê serbest e. Lê miletê kurd ne azad e li wî parçî jî. Miletê kurd jî li wir jî tê perçiqandin, zilm û tehde lê tê kirin. Ma ew keça kurd meselen ew çi bû? Belê. Ciwan yanî heta yanî heta ku sîstem neyê guhertin tu dibêjî tê neçî Rojhilatê Kurdistanê? Eger sîstem nehat guhertin yanî. Tê her Rojhilatê Kurdistanê nebînî? Hêvîdar im bibînim lê gereke rewş halo namîne. Yanî ez bawer nakim ev sîstema ku heyî, ev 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 hikûmeta ku heyî, ev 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 cumhuriya ku heyî ku bimêne. Yanî helbet ew ê rojekê ê rûxandin. Yanî miletê faris bi xwe qebûl nake. Miletê faris miletekî têgihîştiye. Miletekî dixwînê, seqef in, întelektuel in. Hêca gelek cara camêra wa jî demonstrasyon kirin lê têne kuştin. Yanî bi sedê hezara derketine cehda li Taranê lê wa dikujin. Wa dikujin. Nayê rê rojekê wê bi ser kevin. Yanî miletê Îranê bi giştî û Kurd parçek ji wana wê bi ser kevin û ev rejîma guhayî wê namêne îda. 100%. Hîn weke berê berhemên te yanî berhemên te hene ku sa tu bibêjî tu rojane bi karê muzîkê re mijûl dibî meselen çê dikî helbest ji te re tên bi wan bi wan helbestan dinirxînî radikî datînî yanî rojane di nava vî karî de yî. Ya ez dikarim bêjim rojana ez di nav vî karî de me, tedî li mal min tembûr destê min de ye. Ez xwe re dinivîsênim, tekst cara tên camêr in ji me re dişên li wana temaşe dikim. Yanî her serê çenayîvkê ez dixwazim straneke min î nû çêbibê. Ev na naxwazim bisekinê jî weke wenzeke min a sebreke min ê jî. Lê helbeta Mesela alboma jî ew jî nemaye niha bûye mesela single e. Stran strana yek derdixê. Onsa xwe tên. Te her yanî tembûra te her li gel te ye lê te neanî vir. Me got me got ciwan çi dibêjî ku em yanî di vê podcastê de stranekê ji guhdarî bikin got cew ne. Atmosfer. Atmosfer ne ew e. Belkî meselen programê din atmosfer baş bibe. Belkî, nizanim. Eger tu min bibî serê çiyayeke Kurdistanê. Em nikarin vê teknîkê hemû bikin. Dikarin van teknî hemû bibin ser çiyayekê Kurdistanê. Em nikarin çiyayê Kurdistanê jî bînin vê derê. Muzîk atmosfer e. Atmosfer e. Muzîk atmosfer e. Niha ev şewqa heyî ku te daniye ser qehveyê min ez ê çawa karim ji te re bistrênim û bi tembûrê bidim. Zehmet e. Te fêm kir? Ez dikarim biaxivim. Ez dikime qêrînî, dikime hawar, belkî dengê min jî bilind e. Dengê te gelekî bilind e, gur e. Dengê te gur e. Ev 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 rehnike û pirsê te neye ku bilin min dikî. Ev ev muzîk di cewekî hal de, di atmosferekî hal de nabê. Bila xeynî min bistrên ji bo aştiyê ne? Cara bê em li ser vê mijarê biaxivin. Ev gelekî yanî tu Xerîb e ha, gelek kes meraq dikin çima ciwan dibêje ez na bira xeynî min bistirên. Yanî ne ez, yên din bira ji bo aştiyê bistirên, ji bo biratiyê bistirên. Em behsa vê jî bikin carekê. Em ê behs bikin. Tamam. Ciwan gelekî spas. Ev podcast li vê derê em ê bi dawî bînin û mala te ava ku te bersiva pirsan da. Tu ez pê dihesim ku tu bi dilekî vekirî bersiva pirsan dî. Bi dilê te ye ev? Dilê min e çawa? Gelekî spas ji bo we jî ku we li vê podcastê temaşe kir. Heta careke din di xweşiyê de bin. Bi xatirê we.